بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. Bela em îro jî vîdeokê çê dikin, dîsa ji Memozînê dixwînin. Em di beşa 26 de bûn, muhawera Tacidîn û Bekir û Mîr de em dewam dikin. Malûm wextê ev fi'lên, ev kirinên, ev hereketên ji Bekir sadir dibî li hesaba Tajdîn nehatin, rabî Tajdîn çû cem Mîrê Eyanî ji re hûlê got. Ev rengehe Mîr digote Tajdîn, fi'lê di Bekir beke nizanîn. Wextê em qismê emîr û qismê aşin, pirfet û gerîn û pêş û paşin. Wextê Tajdîn got mîrim vî dergevanî derêxe, em layiqê dergehê te nîne, mîr got Tajdîn tu fi'lê Bekir nizanî. Yanî rast e em qîz qismê emîran e û qismê aşan e, em fit û ger in, em carna li pêş în, carna li paş în. Yanî naçar e ji bo me aşîvanek. Aşîvan yanî aşivan yê ku aşa digerîne, aşê avê hebû zemankê, labud de ji me re, pêwîst e ji me re aşîvanek me hebe. Labud de ji bo me dergevanek, dîsa pêwîst e ji me re însanek li ber deriyê me xizmeta me bike hebe, dergevankî me jî hebe. Hindî bi hikûmetê dikîn dewr, hingî em di vê hikûmeta xwe de rêvebirinê pêk tînin ku em rêve dibin, geh edl e ji bo me, geh cewr. Carna em edaletê dikin, carna em cewrê dikin, em kotekiyê dikin, em zulmê dikin. Her çendî Bekir weled zina ye, çendî ku ev Bekirê tu behs dikî rast e, ne însanek rast e, weledê zinayê ye jî, aşê me bi wî bi fetluba ye. Aşê me bi wî fetluba ye, yanî aşê me pê digerê. Ev zimreê ku zalim û ewan in, sûbaşî û şehne û dergevan in, ev zimre ku zalim in, ku alîkar in, ku mifsid in yanî însana xira dikin, ev sûbaşî yanî sûbaşî yanî yê ku fetkê avê avê gunda an nexwe temsîlciyê axa li gunda û şehne û dergevan, şehne jî weke em bêjin komutanê bekçiya bin, serokê bekçiya bin, serçûyê nobedara bin. Ev qismên henê hemî ji me re lazim in, yanî tu ji xwe de xwe têşînî. Mîr dibêje Tajdîn, tu ji xwe re xwe aciz dikî, xwe aciz neke, ev ji me re lazim in, ev qismê. Aslında vê dide mirov dihêna xwe dide tê Heqîqetek, rastiyekî civakî, sosyolojîk yanî dide îfadekirinê ku rêvebirina umera a, rêvebirina mezin a ka çawa ne di nava vî xelqî de hê jî eynî welê dewam dike. Bêje aşê me di zaliman digêrin, dexlê di me di zaliman dihêrin. Aşê me eger çi weqfê am e, gewrî tejî garisê heram e. Wî garisî harisek diçînit, ev harise bû me dê hilînit. Ev adete nîne xasê mîran, nabînî li ber derî feqîran. Aşê me di zaliman digirt. Em zalim jî bîn, aşê me bi wan fetloba ye, aşê me pê digerê. Dexlê me zaliman dihêrit, dexlê me di bil wî aşî dikit, ji me re dike ard û tînit. Aşê me eger çi weqfê ame, her çiqeder ku aşê me weqfa umûmî ye, her kes her kes vê de re derbas dibe, lê belê Gewrî tijî garisê heram e. Gewriya aşê me eger weqfê am jî bit, gewrî tejî garisê heram e. Yanî ev garisê heram tê de diçe xwarê. Wî garisî harisek diçînit, nûbeçîk diçit. Yek nobedar diçe wî xwe garisî diçînit, ev haris hebû me dêhlînit. Ev harisê ber deriyê me, ev bekçiyê li ber deriyê me jî wê çi ji me re îne hilînit. Ev adet e, nîne xasê mîran, nabînî li ber derî feqîran. Ev adet e xasê mîran nîne tu feqîr ki li ber derî bibînî û îşê xwe bi feqîr ki bide kirin, ne ew tişt welê nîne. Lazim e yek welê fetloba bit, yek welê hîlebaz bit, yek welê nedirust bit, yek yanî ev Ev xasê me nînin, lazim e însanek holê salîs bit, însanek holê tevlîhev bit. Ew jî hemî pasîman ji san in, ew jî hemî qismê dergevan in. Sultanê serîrê bê niyazî, nabînî ji bo wî karî sazî. Hindî ewî rakirin selatîn, dehçend ewî çêkirin şeyatîn. Hasil di seyê xwe mîr nebûrî, te'lîlê didane ber derûrî. Belê. Ew jî, ev dergevanê em behs dikin, ew jî hemî pasîpan ji san in. Yanî dest û piyê wan san e. Dest û piyê va beg û axa û mîr û va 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 însanê umerayên mezin hemî san e. Ew jî hemî qismê dergevan in, ew jî hemî qismê dergevan in. Yanî illeh dergevan lazim e însanên welê bin her texlîtê hîlebazî dûr we hebin. Sultanê Serîrê Bêniyazî ew sultanê milûk ew ê li ser textê ku îhtiyacê wî bi kesê neyî nabînî ji bo wî karîsazî tu nabînî însanek were karîsaz yanî sazkar îşa pêk bînit jê re bibînit hindî ewî rakirin Selatîn Deh çende evî çêkirin şeyatîn. Hingî selatînin hebin, mezinin hebin, deh qatê wan şeytan li ber deriyê wan e û îşê wan xira dikin, nahêlin însanê feqîr û garîb û garîban bigihin ber deriyê mîra. Hasil di seyê xwe mîr nebûrî. Te'lîlê dida neber darûrî. Hasilê kelam hingî Tacdîn mîr re got, hingî ewî singik bimane kuta û mîr jî pê de kapikek anî, welhasil mîr seyê xwe nebûrî û seyê xwe nexist derê. Ew se ku Bekir e, Bekir ji ber deriyê xwe neqewirand, neterikand. Mîrin hene Mîr hê dibêjit. Mîrin hene ew seyê ditazî nadin bi edaleê ditazî. Ew kî ne werê xebîs û mudebbir yanî Bekirê bi dil muzewwir. Xewfa wî hebû bi xef ji Tajdîn daîm di dilê wî de hebû kîn. Wextê ku bi dewlet û seadet ev dawete bû bi resm û adet. Dibêjin mîrên hene ew sayên xwe ew ên tazî tazî yên nêvçîrê ne ew sayên nêvçîrê nadin bi edale ê di tazî nadin hespên cins mehînên cins yanî ew mehînên erebî hene qismin mîr hene dibêjin kûçikên ber deriyê xwe taziyê ber deriyê xwe nadin wa hespa wa mehînê welê cinsin kihênên esîl. Ew kî ne werê xebîs û mudebbîr ew ewê xebîs ewê tişta diveşêrê eşkere naket û ewê tedbîra gîzlî gîzlî Xev bi xev dizî ve tedbîra çêdikir. Yanî Bekirê bi dil muzewwir. Ew Bekirê di dilê xwe de dewamî fetlûnek, dewamî tiştê nebaş digerand. Xewfa wî hebû xev ji Tajdîn. Ew xev, xewfa wî hebû, bi tirs dilê xwe de dewamî ji Tajdîn ditirsiya. Zanî Tajdînê tişkeyîne serê wî. Daîm di dilê wî de hebû kîn. Her wextî dilê xwe de kîncî bi kîn xweyê kînê bî li hember Tajdîn. Wextê ku bi dewlet û seadet ev dawete bû bi resm û adet. Wextê bi dewletî, bi seadetî dewleta Tajdîn û deweta Tajdîn û Zînê çê çêbî Tajdîn û Sitiyê çêbî û derbas bî ji xwe re firsedek dît. Çi kir? Xef ji ademiyan wekî Ezazîl, mehda xereda wî kizb û teswîl, tenha û hegû te mêr dixef da, mîrib te sitî qewî telef da, ew cewherî tac û tac cewher, ew efserê zîb û zîbê efser. Ev renge sezayî text û ew reng, ferz de bi eql û fer û ferheng. Xef hat ji insana hêdîka wekî Ezazîl wekî hat xwe gihand mîr. Xaya wî, emelê wî, mehda hatina wî vir bî teswîr bî. Îşa tevlîhev biket. Îşa serrast xirab biket. Tenha weha got te mîr dixebita. Hêdîka ji mîre hû li got. Got çi? Mîrim te sitî qewî telef da. Te sitî kir xusaret, te sitî ziyan da, te telef da, te telef kir. Ew cewher, ew tacê cewhera, ew cewhera tacê, anexwe taca cewhera, ew efser, yanî ev kildanka kila, anexwe Darkê kilî elhasil behsa xemla zînê dike, xemla sitiyê dike. Ev rengehe sezayî text û ev reng yanî ev eva ku layiqê text û bextê ev pîreka ku layiqê texta bî, layiqê bexta bî ferzane bi eql û fer û ferheng yanî ev qa eqil û jêhatî û welhasil te te rabî ser xwe kir xwesar te ji xwe de rabî da Tajdîn hêdîka ji kî re dibêje ji mîr re dibêje ji birayê Sitî re dibêje. Dewam dikî kizba xwe teswîla xwe virra xwe dibêje çî dî Kisra bi keser ji bo wî dînî. Fexfûrî bi xewrê bû evînê. Qeyser ji kurê xwe re bixwesta. Haqanî ji pêş ve dest bibesta. Hêja nedibû ewî tu erzan. Ev renge tu ser serî bidî wan. Mîr got vedidim eya bedexter Tajdîn û Memê bi textê Qeyser. Kisra bi kese ji bo wî dînî. Kisra mezinê Îranê ye. Bi keser û hesreta dilê xwe ji bo wê dîn e. Cinûn e, dîn e. Fexfûr mezinên Çînê ye. Di xewr bî di evîna wê de yanî di evîndariya wê de windaye xwe tê de nûx bûye çûye. Qeyser mezinê Rûmê ye ji kurê xwe re bixwesta. Qeyser mezinê Rûmê mezinê Tirkistanê wê ji kurê xwe re bixwesta. Haqan Haqan mezinê Çînê ye dîsa ji pêş ve dest bi desta wê destê xwe welê daniya ser hevdu. Hêja nedibû ewî tu erzan. Hê jî ne erzan bî. Eva ev qeder jê re biçûna, ev qa xwe niv jî bikiran, ev qa îmkan jî bidanê, hê jî ne erzan bî, ev sitî te te bida we hê ne erzan bî. Digel wê qasê ev renge tu ser serî bidî wan. Te re bî hema wele ecele ecele te da va insana te da Tajdîn, seb xatirê Tajdîn û Memê te ev keçik da Tajdîn. Te çira we kir mîrim? Mîr bi ser xwe ve hat. Mîr got, Qe didim eya bedexter. Ey însanê taliê wî pîs, taliê wî reş, pîs. Qey ez didim Tajdîn û Memê bi textê Qeyser. Qey ez Tajdîn û Memê didim textê Qeyser heta tu ji min re behsa va mazina dikî, va mazina tînî pêş min ve dibêjî. Qey Tajdîn û Memê ji min re ne ji va mazina çêtir in. Ev çi gotin e tu dibêjî? Bi vî şeklî gotina wî şûnde zivirand û hê jî dewam dikit. Bila Xwedê hezkir bimîne carek dîtir cewaba mîr temamî bimîne carek dîtir. Het em carek dî jî bixwînin divêtin karin bixwîne. Feqet cewaba mîr bila bimîne carek dîtir. Ev renge hemî digote Tajdîn, Fêlê dibekir meger nizanîn. Em qismê emîr û qismê aşîn. Pilfet û gerê bi pêş û paşî. Naçar e ji bo me aşîvanek, labid e ji bo me dergevanek. Hindî bi hikûmetê dikin dewr, geh edl e ji bo me kar û geh cewr. Her çendî Bekir weled zina ye, Aşê me ji wî bi fetl û ba ye. Ev zumrek û zalim û ewan in, sobaşî û şeh ne dergevan in. Aşê me di me zaliman dihêrin, dexlê di me zaliman dihêrin. Aşê me eger çi weqfê am e, Gewrî tejî garisê heram e. Wî garisî harisek diçînit, ev haris hebû me dêhilînit. Ev adete nîne xasê mîran, nabînî li ber derî feqîran. Wan jî hemî pasî majisan in, ew jî hemî qismê dergevan in. Sultanê serîrê bêniyazî, nabînî ji bo wî karî sazî. Hindî ewî rakirin selatîn, deh çende ewî çêkirin şeyatîn. Hasil di seyê xwe mîr neborî, te'lîlê didane ber darûrî. Mîrin hene ew sayê ditazî, nadin bi edale ê ditazî. Ew kî ne ewerê xebîs û mudebbir, yanî Bekir bi Bekirê bi dil muzewwir. Xewfa wî hebû bi xev ji Tajdîn, daîm di dilê wî de hebû kîn. Wextê ku bi dewlet û seadet Ev dawete bû bi resm û adet. Xev ji ademiyan wekî Ezazîl, mehda xereda wî kizb û teswîl. Tenha wehe got te mîr di xev da, mîrim te tinê te sitî qewî telef da. Ew cewherê tac û tacê cewher, Ew efserê zî bû zî bi efser. Ev renge sezayê text û ew reng, ferzane bi eql û fer û ferheng. Kisra bi keser ji bo wî dînê, Fexfûrî bi xwe û rê bû evînê. Qeyser ji kurê xwe re bixwesta, Haqanî ji pêş ve dest bibesta. Hêja nedibû ewî tu erzan, ev renge tu ser serî bi dîwan. Mîrgo vedidim, mîrgo qedidim, eya bedexter. Tajdîn û Memê bi textê Qeyser. Heta careke dî bibînin xêr û xweşiyê de.